Hecê Cindî 18 meha Adarê sala 1980 hatiye dinê. Li gundê Yamançayirê Dîgora Qersê. Ber komkujiyê û şêr Hecê Cindî inda dike dê û bavê xwe û li ciwar dikin Sêwîxana Qersê. Lê dema ku Qers dikeve destê Turka, Heciyê Cindî derbas dikin Sêwîxana Gumriyê. Di gotûbêjê xwe de Heciyê Cindî bîr tanî wekî salê Sêwîxanê de çawa dijwar bû xaykirina ziman û gelek tişt bîr kiribû. Bi zarokatiyê de Heciyê Cindî gelek xwendin hez dikir. Sala 1929 Heciyê Cindî qebûl dibe xwendina pedagogiyê. Wisa jî pê re wê salê de Yêrêvanê vedibe kursên perwerdekirina mamostatiyê. Heciyê Cindî beşdarî li wir jî dibe û bi elîfbeya tîpên latînî kîjan hasil kiribû Erebê Şamo bi alîkariya Îsahak Morogulov. Hîmî mamostatiyê dibe êzdikiya xwe xitim dike û serkeftî diqedîne. Sala 1930 Hecî Cindî dizewice tevî Zeyneba Îbo hevjîna xwe û wan re pênc zarê qîzîn dibin. Zeyneba Îbo jî wek Hecî şêr da malbeta xwe enda kiribû û bi sêwîxanê de mezin bibû. Sala 1930 Hecî Cindî dibe endamê Yekitiya Nivîskarên Ermenistanê. Piştî wê xwesteka wî diqede, diçe gundekî Êzdiya û dive mamostê ziman. Piştî wê sala 1933 Heciyê Cindî Zanîngeha Dîroka Çandê ya Ermenistanê qebûl dibe. Kîjan zanebûna wî aliyê çandê de hê zêde dike. Boy lêkolîn û belavkirina folklora Êzdikî. Sala 1934 tê hilbijartinê wek endamê parlamentê Şêwrê ya bajarê Yêrêvanê. Heciyê Cindî xwediyê gelek pirtûk û belhema bû. Nêzîkî 82 pirtûk daye weşandinê. Lê pirtûka wî ye herî eyan ya romana Hewarî bû. Kîjan hatiye lêkirinê dereqa Êzdîn Serhedê de û hatiye weşanê sala 1967. Sala 1968 hetanî sala 1974 bi Zanîngeha Yêrêvanê de mamostayê zimanê edebiyetê û folklora miletiyê bûye. Heciyê Cindî hetanî dawiya emrê xwe xizmeta miletê xwe kiriye û gelek ked û emek hiştiye. Sala 1990 yekê Gulanê Heciyê Cindî diçe ser dilovaniya xwe.